Uzun savaşlar kimse ölmesin. Radyoya denge gel, denge azadiyeye. جناویدان چیان رادیو دنگی گلدن باشکودارین هجه ایرو هفته گلان 2025 چهارشنبه لبروکسل ساعت 13 لامده 14 evinin çeyindin avarucada peşkeş bikin destek çenselin çeyinma. Nülerin Partiyen Ruşat-ı Kurdistan'ı edi ve bağveke lezgin birez öcalan azat bebe. Lüvalet Uder ve Yuvalet şehide Ayşti Demokrasi sırı süreye önder tebirani. Jibu girtiye nexweş ve 16 bajaran da kevin qadan. Suriye dorojeke de 14 kesatın kuştan. دوباره باشکودارین هجم دست بر فریان و چین خدیکن نونرن پارتین روشرات کردستان هم بانگاری براپو هم جی گاو ناویتنا دولتا ترک نرخاندن. اولی اندام دستر و برا پارتیا دموکراتیا کردستان ایرانی محمد نزیف قادر آخوی پیشی بحث گرینگی کنفرانس یکی دو ریکریزی الى روجاوا کر و بالکشان سر گرینگی بانگاری براپو دوی پیشی دولت آترک دنا واقعه زلال به بفرمی پیواجوی قبول بکه بلزگینی برزو جلان آزاد بکه دا کوپیکی که جبکار به کنگری غالدار بخه دوی herkes بزانه تهیزه که کردی جبو کیفا خواه چک هل نگرتیه پیوسته که دیروکی بو گلی کرد آشتی خوازه ین خاکا کردستان داگر کرن دولتین در دور بخه بون اندام کمیته رهبری کمله رخصنا کردستان یا پارتیا کمیسا ایرانی حسن رحمان تناجی قال روشا پشتی بانگاری براپو کر و وینر خواندنه کرد گەلی کورد لە باکووری کوردستان ئێستا دەرەتانی خەباتێکی سیاسی و مەدەنی ئەو ڕۆیی هەیە و توانیویانە سیمای سیاسی و مافخوازی خۆیان بە ڕای گشتی بناسێنن بۆیە تەداومی ئەو گفتوگۆ و لە یەک تێگەیشتنە لەسەر مافەکانی کورد و پێداگری لەسەر مافەکانی کورد دەتوانێت دەراژدەیەکی باشی بەدواوە بێت چون شرایەتی سیاسی ئەو ڕۆژی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست گۆڕینی تەوازونی هێز لە منتیقەکە بە قازانجی کورد سڵح لەژێر ئاگری فڕۆکە و لەژێر ئاگری ئف16دا ناکرێت هەر لەو کاتەدا کە بەناو پرۆسەی سڵح هەیە بە سەدان جار تاکوون ئێستا مۆڵگەکانی پەکەکە و شوێنەکانی نیشتەجێبوونی گریلا بردومان کراوە پێش هەموو شتێک دەبێت لە شوێنێکی زۆر ڕسمیە و وەزارەتی ناوخۆ ڕسمەن ڕای بگەێنێ کە پرۆسەی ئاشتیمان دەست پێ کردووە بەڕێز ئۆجالان کە میعماری ئەو پرۆسەیە بێت و سەرۆکی پەکەکەی ئەو ئازاد بکات بێتە دەرەوە من پێم وابێ بۆ تورکیە پرۆسەی ئاشتی نییە ئەوەی کە تورکیە دەیکا بە باوەڕی من پرۆسەیەکی زۆر فریوکارانەیە وەزعیەتی ئەردۆغان و ئاکپارتی و دەوڵەتەکەی زۆر زۆر خراپە ئەو کۆمەڵە هۆکارە ناوخۆی و دەرەکیانە بوون بە هۆکار بۆ ئەوەی کە ئەردۆغان بیاوێ کات بکرێت و بیاوێ لە کارتی کورد کەڵگۆر بگرێت. Zeynep Murat Kut Bangare Berapo bu zemina konferansı hevseruka keneke Zeynep Muradi ku xabatin konferansı breve bir u tevli konferansı bu axivi veki keneke mecbu pekarna ve konferansı bu sala xabateke berfireh meşandiye berya 2 salan da sal vegera peymana Lozane de me veki keneke konferans eklidaxız Ciçar Parçayen Kurdistanê Parti akademisyen nivîskar û kesên ber biçav beşdarî vê konferansê bûn. Di vê konferansê de jî daxwaza pêkarîna konferansanê têwiya Kurd hate kirin. Zeynep Muradî da zanin ku konferans bersiva êrişên li ser Bakur û Şatê Sûriyeyê bû û wiha dewam kir. Konferansa yekrêzî û yekhelwesiya Kurdî de encama kedeke mezin de hate pêkanî. Daxuyanê hevpar jî girîng bû yek ji xalên daxuyaniyê jî naskirina mafê gelê Kurd di rêveberiya nû ya Sûriyê de bû. Li
Baku Ruşatê Sûriyê rêveberiyeke xweser û artêşeke bi bedelên giran hatiye avakirin. Ev perga jî bi peymanên navnetewî hatiye avakirin û xizmeta gel û civakên xwedî baweriyên cuda dike. Di vê pêvajiyê de teqez di vê mafên gel û civakan li Sûriyê were naskirin. Ev konferans jî ji bo vê rastiya dîrokî û civakî ye. Di paşerojan de diyalogeke hevpar wê bi desthilatdariya Şamêrê bêdanî. Zeynep Muradî herî dawî got banga rêber Abdullah Öcalan bûye bingeha konferansê piştî banga rêbera Poya di 27 Sibatê de bandoreke êrenî li her kesî kiriye û zemîna vê konferansê jî ava kiriye. Navenda ragihandin û çepemeniya HPG bi daxuyaneke gerêlayê yê ji Astarê Arîn Marinos bi bîr anî. HPG ragand ku hevreya wan di tebaxa 2022 de şehîd bûye û ha got meşa ya azadiyê ku ji Bakurê Kurdistanê dest pê kir li herêmên parastinê yên medyayê gihîşt lûtkeyê li hemberî êrişên dagirkeran di refên herî pêşteciyê xwe girt. Weke jineka azad ji bo xaka mirovayê biparêze şerrekî mezin kir bi taybet li zapê hesabê dagirker û hevkarên wan têk bir. Bi çalakî binûsekna xwe bû xwedî pratikeke ku moralê bide hevreyên xwe. Ew fedaya demê bû. Xeta pekekê û paşkê di asta herî bilinde temsîl kir. Sekna wê ya mîlîtanî timî ew ê bibe rênîşandara me û em jî armanc û xeyalên wê vegwerînin heqîqetê. Di serî de malbata wê ya hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin. Nasnameya şehîd wiha ye. Esma Tekîn bi nasnav Arîn Marinos, navê dayîkê Bedriye, navê bav Hasan. Li Colemêrgê ji dayîk bûye tebaxa 2022 de li herêma parastina medya şehîd bû. HPG wiha qala şehîd kir. Hevreya me Arîn li Colemêrgê di nava malbateka Eşîra Marinos de ji dayîk bû. Rastiya dijmin hêdê zarokatiya xwe de fêm kir. Timî li heqîqetê digeriya. Çanda pê mezin bûyiya welatparêziyê 2015 de berê xwe da tevgera Apoyî. Li gelek xedan xebat meşandin. Sekna jiyaniya Zîlan û Berîtanan ji xwe re esas kirt. Weke gerîlayeke yê ji Astarê pêşniyariya çûyîna xadên şer kir. Berê xwe da herêma Zapê ji bo xaka pîroza Kurdistanê bi dagirkeran nede bin pêkirin şerrekî mezin kir. Weke jineke leheng a serxeta rêber Apo hemû berpirsiyariyên xwe bi cî anîn û ciyê xwe de dîroka me ya tekoşînê de girt. Sırı Süreyya Önder li Torontoyê hate bîranên civîna bîranê ku ji aliyê navenda Civaka Demokratîk a Kurd li Kanadayê ve hate li darxistin bi deqeyekê rêzgirtînê dest pê kir. Destpêkê peyama rêbera Poya Siyê Gulanê hate xwendin ku ji bo bîranina Sırı Süreyya Önder şandibû. Hevserokê navenda Civaka Demokratîk a Kurd a Kanadayê Kadrî Ertuğrul li bîranînê axivî û anî ziman ku ew bi Önder re li İstanbulê xebitiye û qala jiyana wî ya di nizm kir. Kadrî Ertuğrul got me ketkarekî aştê ji desta em xemgînin. Em ji vê derê sozê didin hevriyê xwe em aştiya ku bi hesreta wê bû teqez pêk bînin. Di bîranê de ji bo Önder û şehîdên Kurdistanê ji Quranê dua hate xwendin û pişta sînevizyonê di ser jiyana Sırı Süreyya Önder hate nîşandan. Serdanên li bîranînê heta êvarê dewam kirin. Tayyip Temel got em ê ji bo xeyala Komara Demokratîk ya Önder kar bikin. Alîkarê Hevserokê Giştiyê Dem Partiyê Tayyip Temel ji Ajansa Mezopotamyê Mare bahsa têkoşîna aştiyê ya Sırı Süreyya Önder kir û got xeyala wî ya Komara Demokratîk hebû ji bo avakirina welatê ku xeyal dikir em ê hîn bêhtir têkoşînê bikin. Temel destşan kir ku Sırı Süreyya Önder pirsgirêkên civakê bêyî guh bide berjewendiyên takê kesî û wekî pirsgirêkên xwe didît. Lewma tevî hemû êrîşan li cem Kurdan cih kirt. Ew ne Kurd bû, lêgotî bû, heya Kurd azad bibin ez Kurdim. Digot heya ketxwariya li ser ketkar û karkeran bidome ez karkerim. Ev taybetmendiyeke geleke girîng e. Tayyip Temel got têkiliya Önder ya birêber Abdullah Öcalan re jî taybet bû. Önder di sala 2013 de çû İmraniye û Riya rêbera po weke riya azadiyê dît ji bo miroveke ku Kurd
kur cihek girtina li Cembirez Öcalan riske li önder ev risk da ber çavên xwe. Temel Balkşanser peyamarê ber apo ya ji bo önder û got penaseyê hevrêtî û keseyeteke xemxwariya civakê heye. Ji bo vî cihê Sırısurya önder teybet e. Li em soz didin ku em ê diriya ku wî vekiriyê de bimeşin. Em ê ji bo xeyala Komara Demokratîk ya önder kar bikin. Aylakat Atajigut tekoşina önder vasiyeteke jibu endame heyeta İmralı Sırısurya önderli İstanbul'e li gelek navendan sersağı hatanı darxistin. Jemu beşin civake u siyasete gel serdanı sersağı kirin. Siyaset medar aylakat ata dınava kesen ku serdanın sersağı kabul kirin de cih kirt. Akat tekedari tekoşina önder ku pevajuya sala 2013 de büvire xabitibi axvi. Akat da haftan axwede Balkşan ser pevajuya 2013 u dibêje wê de mexabatê ji bo me hînker bû. Jinêz ve firsent da me ku em vî nas bikin. Nasnameyeke girîng rêhevaleke xwedî şêwazeke cuda nêrîna li jiyanê bû. İdareyeke me hemûyan hebû ji bo şîrovekirina jiyanê. Sirri jî xwedî îdia bû ku xemên wî ji bo jiyanê hebûn. Aylakat ata Balkşanser pêvajoya ku hatiye destpêkirin û digot dibe civaka Tirkiyeyê ji bo aştiyê berpirsyarî hilgire. Sırısurya önder jî ji bo vê kedê daye. Tekoşina önder vasiyete û em ê vê bidomînin. Em mîras e û di heman demê de îrade ye. Em amade ne ku berdê wê yekê bidin. Dayikên aştiyeyên wanê bahsa keda Sırısurya önder kirin û diyar kirin ku ew ê xwedî kedawî derbikevin. Kevser Işık, Besna Aydoğan, Rabia Algor û dengbêj mukaddes Sırısurya önder bi bîranî û xwestin dewleta Tirk bersiv bide bangerê berapo. Bila devleta Tirka jî vê aşîtiye pêk bîne gavekê bi lezgînî wavêje evê kederê nehêlte dilê çi insana da û banga min ji heval û hogirê ku heye bila barê û riya û nehêline nîviyê da bila vû barê û her kesek rakete ser milê xwe ji bona vê aşîtiyê bine bersiv û xebata xwe bikin cihê sirahiyê önder nehêline vala. Em desta xwe dirêjtikirina aşitiye em dibêjin me aşitî divê dilê me sotî jî zarokê me çû jî me pirtûk karçê dwa jî nedîtîne hema dîsa jî em desta xwe bi rê gazî tê desta xwe dirêjtikirina aşitiye em dibêjin bila hêdî hûnkê dayika nêne xwarê bila hêdî dayik negirî. Îro gela dilxwazî van dayika van ailan yê Tirkan jî hene yê Kurdan jî hene yê her kesekê jî îro daxwaziya me vê suracê heye. Bila wê suracê pêk bînî bila dest xwarin te ser wijdana xwe bi ştê dîbe ser kuştinê hem xilas nabe. Xwînê nayê te temîz ki بلا نه دایکا گیریلا بگیری نه عسکر بگیری نه پلیس بگیری نه بلا زارک نمینه هیتیم بلا دایک نمینه به جنبی بلا ایده افرو جهان فشار هم بس حتی کو تی دست ببیکه سونا خرابیت تو نوی الا خودت علا تیجی خرابی را تمل چه نکری وی روزی که هلوشی لما خودت علا زو هلوشی نه و هم کفنا ساری کار راست. Mettuat FET û ÖHD ji bo girtiyên nexweş serbest bên berdan û dawî li talûkirina înfazan bê wê di 16 bajaran nakevin qadan. Hevseroka Mettuat FETê Pınarsa Kıktekîn derbarê çalekên di navbera heftê Gulanê û 4 Haziranê de bên li darxistin ji Ajansa Mezopotamyayê re axivîn. Pınarsa Kıktekîn diyar kir ku li girtîgehan binpêkirinin mafan di domun û maxdûrên herî mezin jî girtiyên nexweşin. Bi domdarî Pınarsa Kıktekîn îşaret bi tecîdkirina girtiyên siyasî kiri got adalet ne tenê li salonên dadgehê li korîdorên girtîgehan li ber deriyên nexweşxaneyan û li dadgehan jî tê xespkirin. Astênkirina têdawiya girtiyên nexweş şewitandina înfazê wan desteserkirina mafê hêviyê di rastiyê de diyardeyên herî giran ên vê polîtikaya ewlekariyê ne. Girtiyên nexweş bawekê kelepçekirî dibin nexweşxaneyê.
gava diçin jî tevî rapora ku dibêje nikare di girtîgehê de bimîne jînayê berdan. Her diçe girtî bi mirinê re rûbirû tên hiştin. Ev polîtika jî bingeha xwe jî têcîtê digire. Têcîtkirina Birêz Abdullah Öcalan li hemû girtîgehan belav bûye. Hevseroka me Tuat Fêdê Pinar Sakik Tekînê ders dazanên ku ew ê jî li gel ÖHD ji bo berdana girtiyê nexweş li gel bajaran di navbera Heftê Gulanê û çarê Hezîranê de dakevin qadam. û ji bo mafê hêviyê jî kampanya rûniştî li dar bixin û ev ban kir. Werin em bi hev re ji girtiyên nexweş û siyasî dengê xwe bilind bikin. Di meha Nîsanê de sû çar jin hatin qetilkirin. Li Tirkiye zextên li ser jinan geh asta komkujiyê. Bi taybet piştî fesîhkirina Peymana İstanbulê tundî û kuştina li ser jinan zêde bûye. Li gurî daniyan di meha Nîsanê de sû çar jin û sê zarok hatine qetilkirin. 14 jin û 2 zarok jî bi guman jiyana xwe ji destan e. 12 jin ji aliyê mêrê pêre zewicî ne. 2 jin ji aliyê mêrên dest jê berdan e. 4 jin ji aliyê xizmên xwe ve. 6 jin ji aliyê mêrên pêre di asta berdanê de ne. Dev ji berdanê de ne. 4 jin ji aliyê gumanbarên ku nêzîkatiya wan nayê zanîn. Jinek ji aliyê zarokê xwe ve, jinek ji aliyê bavê xwe ve, jinek jî ji aliyê kesek nenas ve hatiye qetilkirin. Riyên sên gundên navçeya Kerboran a Mêrdînê bi hinceta ewlehiyê hatine girtin. Bi fermana Kaymakamtiya Navçeya Mêrdînê Kerboranê riya gundên Baskêl, Xirbê Kiryan û Xirbê Jabik bi kevir û axî asêkirine. Gund li hemberî vê nerazî ne. Ji gundiyan Osman Alamdar zanî ku ev pêkanîn bi tenê li Kerborana Mêrdînê ye ûha got. Em li vê derê çandînê û xwedî derketina heywanan dikin. Kaymakamtiya Navçeyê destûr da me ku em heywanên xwe bikin û li vir cotkariyê ava bikin. Em nikarin biçin çewlîga xwe ya ku me îro ava kiriye. Eger mesele ewlekarî be bila werin ewlehiyê me pêk bînin. Bi rijandina kevir axê ewlehî pêk naye. Em ewlekariyeke wisa naxwazin, em dixwazin bi serbestî biçin û bên. Me bi çavên xwe dît polîsan rê girtin. Eger Kaymakamê navçeyê vê rê veneke em ê bi destê xwe veriyê vekin. Bin çavkirin girtîgeh em ji wan natirsin. Tişta ku li me dikin işkenceye ye. Hezar alan jî anî ziman ku nikarin bi rehetî biçin gundê xwe û wiha axivê. Li gundê me kesekî xirab nîne. Em dixwazin riya me bê asfalt kirin. Em rê vedikin ew dîsa dikirin. Em naxwazin êdîriya me bê girtin. Em dixwazin di zûtirîn de me de riya me bê vekirin û biçin bi ser axê xwe. Rewşenbîran xwez danêzana destûrî were nûkirin. Rewşenbîran xwest danezana destûrî were nûkirin. Rewşenbîrên ji bajarê Şedadê ya kantona Cizîrê bertek nîşanî danezana ku desthilatariya Şamê amade kiriye dan. Rewşenbîran diyar kir ku danezan ne adil e û keda ku gelê Bakur û Rojdatê Sûriyê daye paşguh kiriye. Hukuknas Delal Zekeriya got, danezana destûrî ya desthilatariya Şamê ne li gorî pirrengiya PKK û mezhebên li Sûriyeyê. Em rewşenbîr banga nûkirina danezanê dikin. Divê destûr xizmeta gelan û tevayî herêmên Bakur û Rojdatê Sûriyê bi taybetiyên ku rola wan di parastina yekitiya welê te heye bike. Delal Zekeriya dazanin ku gelên li Bakur û Rojdatê Sûriyê bi hezaran şehîd di riya parastina welê te dane. Tevîveyekê jî maf û daxwazên wan di destûra nû de nehatine misogerkirin. Ev destûr bi tu awayî nayê qebûl kirin. Endezyar Meryem Muhammed jî got divê destûr ji nû ve were nivîsandin. Destûrnameya hatiye amadekirin mafê hemû PKK'yan naparêze. Divê desthilatariya Şamê destûreke adilane ku hemû Sûriye bigire nav xwe saz bike. Rêvebirê PYD Fadil El Ehmed jî got destûra nû xizmeta hin aliyan dike. Lêpîvanên demokrasî û rê jiyana hevbeşiya di navbera PKK'yên gelê Sûriyê nîşan nade. Gelên Bakur û Rojdatê Sûriyê li hemberî çeteyên herî tundrav ya li cîhanê Daişê fedakariyên mezin kirin. Ne adilane ye ku ev ked û fedakarî di destûrê de werin paşguh kirin.
دوی دستور کور نویساندن که مرحله که نویا آوا کرنا نشتمانی آوا بکه. Li Sûriyê di rojekê de 14 kes hatin kuştin. Navên Hemafê Mirovaniya Sûriyê Sohrê ragihan ku di 24 saatan de li Sûriyê herî kêm 14 kes hatine kuştin. Sohrê dazanin ku li gundê Ebu Defna yê İdlibê zilameke bi teqîna mayînekê hatiye kuştin. Li bajarê Sûriyê da li nêzîkî bajarokê Erreha termê kesekî kuştî hatiye dîtin. Sohrê diyarke ku 4 sivîl ku yek jiwan zarok bû li gundekî Laskiyê ji alê çekdarên desthilatdariya Şamê ve dema nava zeviyan kar dikir hatiye kuştin. Li gundên Humsê xurtek ji aliyê komek çekdar ve hatiye kuştin. Li Kerdeha jî li laşê xurtekê li golê de hatiye dîtin. Çavkanên herîmê gotin ku ew xurt berî çend rojan ji aliyê çekdarên ku kincên ewlekariya Şamê li xwe kiribûn hatibû revandin. Li bajara Elsenem jî zarokeke di dema şer de hatiye kuştin. Li gundê Eldûrê ya Sûyê da di navbera du malbatan de şer derketiye û di encamê de du xurtên ji civaka Dûrsî hatine kuştin. Li gundên Hamayê jî sê birayên ji mezheba Alewî dema ku li ser zeviyên xwe yên çandiniyê bûn ji aliyê kesên nenas ve bi çek hatine kuştin. Rojnameyên Erebî îro li ser serdana serokê desthilatê Şamê ji bo Fransayê û aloziya leşkeriya di navbera Hindistan û Pakistanê rawistiye. Rojname El Kudus El Erebî bahsa serdana Ahmed El Şerî ya bû ji bo Parîsê kir. Rojnameyê ragihand ku li gorî dema serdanê sê nîşanên wê yên girîng hene. Yekem serokatiya Fransî teqes dike ku ev serdan girêdana dîrokiya Parîsê ji bo gelê Sûriyeyê û daxwazên wan ên ji bo aştî û demokrasiyê nîşan dide. Duyem ev serdan di dema aloziyên di nav Durzî û Sûriyên de diqewimin û gefên İsraîlê yên li ser Sûriyê de pêk de. Siyem xuya dike ku helwesta Fransayê ya derbarê planên İsraîlî li Xezayê asêkirina dorpêça mirovî û rêgirtina li derbasbûna alîkariyan de hatiye guhertin. Rojname El Arab ku navên dawê li Londonê balkişan ser aloziya leşkeriya di navbera Hindistan û Pakistanê de û wiha dibêje. Ev yek ji tirsa nav neteweyî zêde dike ku her du welatên xwedî çekên atomî ber bi şerekê wêrankar ve herin. New Delhi diyarkir ku operasyonên wan ve sînordar bin û armanca wan tenê kampên teröristin. Pakistan jî ragihand ku 5 cîha hatine bombabarankirin û ew ê bersivê bidin wanê nîşan. Rojname di wê baweriyê de ye ku metirsiya şerê nuklerî ji ber zextên nav neteweyî hîna jî kêm e. Belê goda jemen û çên nîro pêşkêşkirin ji bo godarkirina wê spasana xatirê we de baş.